Mizgînîye gelekî xweş ji hemiyên yên ku meşrûbê û coxrê vedixwin re. Çima tu xemgîn e kekê min û xwişka min? Çima tu dinale di nav xwe de? Wê heya kengî tu yê di vî halî de an jî di vê rewşê de bimîne? Û te bîr kiriye ku tu yê carek tenê li ser va xakî bijî. Û dîsa te bîr kiriye ku Xudan ev jiyan bi dar û deriyên xwe, erd û ezmanê xwe hemî gî ji bo te û min re afirandiye yanê çêkiriye. Ka em bi hev re pirtûka pîroz em vekin. Pirtûka Romahî, deriyan heftan û jimara heftan. Îcar em çi bêjin? Ma şerîet guneh e? Na tu caran. Lê belê eger şerîet nebûya yanê tineba min ê nizanîbûya ku guneh çi ye. Ji ber ku eger şerîet negota çavê xwe neavêje tiştekî min ê nizanîba çavavêtin çi ye. Bi riya vê eyetê Pawlos me vedigerînê temiya Xwedê ê destpêkê daye Edem û Hewa. Lê wan ew temiya negirtin. Û careke din me vedigerînê şerîeta Xwedê ê daye Mûse jî. Û li ser jiyana xwe jî diaxivê di çi tengasiyê re derbas dibîn. Yanê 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 ji me re zelal dike ku temî tineba me nikarî bizanîba ku guneh çi ye. Baş e, gelo temî çi ye? Temî ew yê ku dema tu biçûk bi te re gotin, zînetê û cuxra û meşrûbê û kabê vî tiştina nêzîkê me be û tiştên din. Em dikarin van tiştina re jî bêjin temî. Baş e. Niha ev perça bi dawî bî. Kesên din hene demê biçûk bîn ji Xwedê dixwestin ku fihimdariyê û zanyariyê bidê wî, da ku alîkariya milet bike. Û Xwedê fihimdarî û şehrezayî û hêz da te, ji bo tu bi vî karî rabe. Bi te re got xêrê xelkê bixwaze, ev temiya Xwedê bî ji te re. Lê te derî ji xwe re û Îblîs re te vekir û rabî tu hat xapandin. Û te got, Ez qenciyê bi kesekî nakim. Kî dimre bila bimre. Û te bîr kiriye ku hew kesina miletî te ne û em hemî xwişk û birayên hev in e û te bîr kiriye ku Xwedê ew hêza da te ji bo tu xizmetî xelkê bikê ne ku tu xizmetî nefsê xwe bikê. Û dîsa te bîr kiriye ku pirtûka pîroz dibêje, Tu çi biçînê tu ê wê bibê. Belê, tobe bike û dilovaniya Xudan ji xwe re û ji birayên xwe re bixwaze. Hallêlûya! Belê. Niha pirtûka Romahî dîsa û deriya heftan û jimaran 15 ta 19, yanî ji dew pênc ta dew nehem. Ez ê van ji we re bixwînim û dîv re ez ê dest şirovekirinê bikim. Ez nizanim ku ez çi dikim. Ji ber ku tiştê ku ez dixwazim ez nakim. Lê belê tiştê ku ez jê nefret dikim ez dikim. Lê eger tiştê ku ez naxwazim ez dikim ez ê erê dikim û ku şerîet qenc e, hingê yê ku bi vî tiştî ne ez im. Lê belê ew gunehê ku di dilê min de rû dine dike. Ji ber ku ez dizanim ku di dilê min de yanî di nefesa min de tiştekî qenc nasekine. Daxwaza min heye. lê ez nikarim tiştekî qenc pêk bînim. Tiştê qenciyê ku ez dixwazim ez nakim. Lê belê tiştê xerapiyê ku ez naxwazim ez dikim. Yanê tu naxwazê cixra vexê tu vedixê. Tu naxwazê meşrûbê vexê tu lê dîsa tu vedixê. Tu naxwazê meş tu naxwazê kabê bilîsê lê careke din tu dilîsê. Û heger tu bi zînetê ketibê jî tu naxwazê biçê cihê nebaş lê dîsa tu diçê. Tu dixwazê başiyê bikê lê tu derê xerapiyê dikê. Tu ji vê tiştinan hemiyan nefret bîye yan jî xêli bîye. Lê careke din dîsa tu vî tiştina dikê. Çiman tu van tiştinan hemiyan dikê? Bersîv di ayeta 18 de ye. Dibêje ji ber ku ez dizanim ku di dilê min de yanê di nefesa min de tiştekî qenc nasekine. Yanê xwezaya me xwezayekî xerab e. Yanê xwezaya mirov xwezayekî xerab e. Xweza yanê tebîet. Belê, baş e, kî dikare me ji vê bedenê mirinê rizgar bike? Ka ez ji we re çêroka xwe an jî serpêhatiya xwe ji we re bêjim, ji we re xeber dim. Ji destpêkê ez ji dayika xwe bîm min nizanî cixre û meşrûb çi ye. Belê, çavên xwe, guhên xwe baş bi min re vekin, ji ber ku Xwedê dixwaze niha çavên we, ramanên we li ser tiştên nû vekin. Emîn? Hîn bi min re ne? Baş e. Halêlûya. Ez hêdî hêdî bi ser linga ketim, ez mezin bîm. Hevalê min çêbîn, min dostanî çêkir. Û roj rûna hevalê min bi min re gotin ku lo mêro, lo ku keko, çima tu cara xwe venaxê hana nefesê te kûr bibe, hana tu çişkê xemn û xeyalê jiyanê tevayî bîr bike. Demê hev gotin bi min re gotin û wê çanê min hîn cara venedixwar. Ez reman bîm, demê ez reman bîme remanê çi hat bala min, wêneya çi nêzîk min bî? Ê tiştê nêzîk min bîye ku min se kir di civakê de Yanî hezkirin tê de tune ye, kes xêrê kesî naxwaze, yanî her kes bi xwe mijûl bûye, kesî ku rêzê hevdu digire tune ye û demê hev tiştino bi rastî hatin balê min û ez jî di îçî xwe de ez xeyidîm, ez xêlibîm û min got yanî ji bo çi hev civak wisa bi rê ve diçe. Demê hev tişt hat balê min Min got ka ez jî carekê vexwim. Demê min care vexwariye û dîvra paşê min got înan ke yanê min got mavî te heye. Min got înan ke mavî te heye yanê heqî te heye jiyan bê care çênabe. Erê ez hatim îqnakirin ku jiyan bê care çênabe belê. Û paşê hêdî hêdî rû çûn dem çûn ortoxê min se kir meselê cora bî perçok ji min ez nikom jê berdim he û dîvro e bi meşrûbê ketim min meşrûb jî vexwar û meşrûb û cora bî perçok ji jiyana min. Ortoxê ez nikarim jê xwe vekim û nikom xwe jê dûr bixînim. Ê Ez ortoxê ez dinolîm. Ortoxê ez jê dêşîm. Ez yanê girçikinê min, kezebê min ortoxê jê dişewitî. Yanê ez gelekî jê dêşiyam. Belê. Û yanê pir roj hebîn ez di min didagirî, istir jî çavê min dibarîn. Yanê dest hêşekê ez jê dêşîm. Kixikê ez dikixwîm hencaro ez dikixwîm xwîn ji ji min derdiket ji dest meşrûbê û dest cara. Belê ez gelekî dêşîm. Lê roj rûna min bi Îsayê Nûranî behwer kir. Demê min bi Îsayê Nûranî behwer kiriye lê. Demê min bi Mesîh bawer kir wî gelek derhozî di jiyana min de çêkir. Lê yek jê niha ez ji we re xeber didim û rojên tê Xwedê jiyanê bide, Xwedê demê bide, derhozinê Xwedê yê ku di jiyanê min de çêkirine ez ê ji we re wan jî xeber dim. Belê bi me re bin û bila balê we di rojê tê de bin Ku ez ê ser derhûzinê Xwedê di jiyanê min de çê kiriye ez ê we re bêjim. Derhûzî yanê macîze. Belê. Û ez rast eyetekî hatim, eyetek di Mizgîna Yuhenne û deriya sisiyan û eyeto 16 dibêje. Demê hev eyet min bîstiye dibê ji ber ku wisa Xudan ji jiyanê hez kir ku kurê xwe yek da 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 ku her kesê ku behwariyê bi wî bînê helak nebe lê jiyana wî ya her heyî hebe. Demê hev eyet min bîstiye bendorek xwe mekin li ser jiyana min hebîn. Yanê min got baş e hey Xudan, min got ez helak bîme, min got ez dixwazim ji vê helakbînê rizgar bibim. Hey Xudan, min rizgar bike ji vê helakbînê û daxwaziya te ji min re ku ez di başiyê de bijîm. Min got ji kerema xwe, ji hezkirina xwe, hey Xuda Îsa, min ji va Tengasiyê min ji vo êşê, cuxrê û meşrûbê û ramanên xerab min jê rizgar bike hey Xudan. Lê demê min hev gotin ji tevahiya dilê xwe min bangî Îsayê Nûranî kir, hêza ezmanî daket li ser min û gîhanê pîroz, gîhanê Îsayê Nûranî, giyan yanê rih, rihê Îsayê Nûranî dest bi karê xwe kir. Hêdî hêdî dest bi guhartinê kir. Û geh encaro ez diketim, geh encaro ez radibîm, geh encaro ez pîşê de diçîm, geh encaro ez paş de diçîm. Lê dawiyê Îsayê Nûranî wî rêk nîşan min kir, ez çû jê rizgar bibim. Ez çû ji wî tiştî ez vebibim. Belê, Hallelûya! Hiro jî nêzîka roj heyşt nehe sal hene bi hêza Îsayê Nûranî, bi hêza Xwedayê me ê ji me hez dike, ê xwîna zelal ji bo me li ser xaça pîroz rijandiye, hiro bi hêza wî heyşt nehe sal ez azad bîme, ez rizgar bîm ji wê zîndanê. Ji wê êşê, ji wê kulê. Hallelûya! Rûmetê bidin Xwedê, rûmetê bidin Xwedê. Hallelûya! Belê. Hevo yanê paşê lê û vê ayetê pir derhûzî, pir bendûr li ser jiyana min çêkir. Yanê vê ayetê ez ji pir tiştina ez rizgar kirim, ne ku bes ji vî tiştî. Rojên tê hînê zanibin ez çi jî jê rizgar bîme. Belê, kekê min, xwîşka min, yanê belkî tu jî niha wekî min di vê yekê de dinalê. Niha tu jî dixwazî ku Îsayê Nûranî hew were têkevî jiyana te. Hew mîna ku ez hatime rizgarkirin bi hêza wî, niha dibe tu jî dixwaze ku hew were te rizgar bike ji vê yekê. Heger tu dixwaze vê yekê, Îsa amade ye ku were bibe hevalê jîna te, hew bibe hevalî te yê tevî qenc li ser va xakî. Ma tu amade ye ku tu dilê xwe ji wî re vekê û hewa têkevê jiyana te, te rizgar bikê mîna birakî te azad rizgar kiriye? Ji ber ku hewa nebe ji min tenê hez dike, ji te jî hez dike, ji ber ku hewa ji me hemiyan hez dike. Hallelûya! Tu vê yekê dixwaze? Belê. Heger tu vê yekê dixwazê ku dilê xwe vê gotina dûy min re bêje, Bibe ye Xuda Îsa Mesîh. Ez behwer dikim ya Xudan ku Îsayê Nûranî hew Xudayê jîndar bî yê ku di bedenê de hat xuyakirin li ser va xakî. Bibêje ya Xudan bibe ez behwer dikim ku te hew xwîna ji bo min te li ser xaça pêroz te rijan Ji bo vê gunehên min kiriye, tu hemî gunehên min te birin ser xaçê, bibe ye Xudan ez behwer dikim ku tu mir û rabî ji bo min û tu niha xweş bi me re ye. Bibê belê ya Xudan ez niha dilê xwe ji te re vedikim. Tu were ya Xudan têkeve dilê min û bibe hevalê jîna min. Bibe were hey Îsayê Nûranî ez jiyana xwe tevahî tê dikim bin destê te. Heger te hev mêkirina ji tevahî dilê xwe te mêj kiribe, pîroz be ji te re jiyana te yê ku nû bi Îsayê Nûranî re. Hellêlûya, hellêlûya, hellêlûya. Belê, hellêlûya. Niha ezman ji te re şa ye, niha ezman govend e, niha ezman hemî ji te re çepika dide. Hellêlûya, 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 hellêlûya. Belê ezman şa ye, em jî şa ne ji te re. Ji ber ku tu rizgar bî, heva rojek nû e ji te re. Vê rojê bîr meke. Her sal hat vê rojê bîne bala xwe ku Xuda Îsa di vê rojê de te azad kir. Belê. Ê talî ez dixwazim di kilîta te dim. Di kilît hene. Ê yekê dibê bi giyan di Efesî 5 dew 8 dibêje 18 dibêje dibê bi şerabê serxweş nebin. Yanî bi meşrûbê serxweş nebin. Dibê di wê de bêedebî heye. Lê bi rih tije bibin, bi giyan tije bibin. Heva kilîtek, çareserî hebe. Çareserî ku tu her tim bi giyanê Xudan tu tije bibe. Tu ji niha û pê de bihêle giyanê Xudan hewa te tije bike û hewa ê alîkarî te bike. Ê dudiyê, Tiştinê dihêlê cewra were bolê te ji wê tiştina dûr keve. Em bibên tu qehwê vedixê cewra tê bolê te ji qehwê dûr keve. Tiştekî xwe din şûnê vexe. Tiştek bi hês cewre nînê bolê te. Belê û ê din niha û pê de em bibên bavkî te ye, dêkê te ye, gotinin hene te xêli dike. Wê gotinê te xêli dike ji nokno de, ji nokno de dest pê bike, ji nokno de sinûrekî jê re dîne, yanî heddekî ji wî tiştî re dîne, demê wê gotina tu dibîsê ji wana ji nokno de yanî xwe hîn bike ku tu xêli nebê ji wê gotina. Erê û ji nokno de reman bibe ku demê tu xêle dibê tu nebezê coro, tu nebezê meşrûbê, tu nebezê tiştî xerob. Lê tu bibe şînê tu dibezê meşrûbê, şînê tu dibezê tiştî xerob, vê carê bibeze Xwedê, bibeze xwe çek hemîzê Xwedê, bibe ye Xudan, bibe ez lewaz im, bibe ez zeîf bîme, bibe xêra xwe alîkariya min bike ye Xudan. Belê, demê tu wano bike Xwedê bi te re xware bike. Heva di kilît yanê hevna ê bingehîn e. Kilîtin din hene lê tu niha vê tiştina pê bimeşe û tiştî din Xwedan ê hêdî hêdî hînî te bike. Belê, Halêlûya! Her tim bînin bala xwe ku em ji we hez dikin, her tim em ji we re mêj û lavan dikin, de ku Xwedayê me ya şêrîn Îsayê Nûranî Jiyana we pîroz bike û her tim miletê me jî rizgar bike ji wê tarîtiyê bînê ronahiya xwe ya rastî her tim bînin bala xwe di behwerî û hêvî û hezkirin bijîn. Ji ber ku demê me li ser va xakî pir kêm e. Belê. Û heger hîn sûdê, fêdê ji vî tiştî dibînin, bîr mekin, hîn jî ji me re lavan bikin, hîn jî ji me re mêj bikin, de ku Xudan hîn û hîn hêz bi me de, em kanibin tiştê wisa ji we re pêşkêş bikin, hîn jî fêdê jê bibînin. Belê. Pêrûzahiya Xwedê û hêza wî û dilovaniya wî û hezkirina wî her tim li ser we bê û bi we re bê û bi aşitî bi rê ve biçin. Amîn.